Minbic tê bîra we demekê di destê DAIŞ'ê de bû. Gelek xelkê me Rojavayê Kurdistanê xelkê Kobanê dema ku ji Kobanê çûbûne Helebê li Minbicê DAIŞ'iyan ew girtibûn. Heta niha jî bi sedan kes li wê derê wan dane. Piştre şerekî gelekî mezin çêbû. Hêzên Sûriya Demokratîk, YPG, Minbic destê DAIŞ'ê derxistin. Niha şer çêbûye, ev du roj in şer berdewam dike. Çekdarên opozisyona Sûriyê Minbic ji destê Hêzên Sûriya Demokratîk û YPG'ê derxistin, xistine bin kontrola xwe. Jêderekê ji nava bajarê Minbicê ji Rûdawê re got, beşekî ji serbazên di nava Hesedê de, ew jî tevlî çekdaran bûne, bi hev re êrişî Hesedê kirine, yanî piştgiriya çekdaran kirine. Li ser nexşeyê bibînin, ev nexşeya Sûriyê ye, ev rengê zer hûn dibînin rengê ku di bin kontrola hêzên Sûriya Demokratîk de ye. Ev reng rengê Serê Kanî û Girê Spî ye, ev jî di bin destê çekdarên opozisyona Sûriyê de ye, yanî Tirkiyê piştgiriya wan dike. Hûn Hesekê dibînin, Hesekê mezintirîn yan jî tekane parêzgeha Rojavayê Kurdistanê, ew jî bi temamî di bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk de ye. Li vê derê li alî Tirkî jê re dibêjin Ceylan, Ceylan Pinar lê li cem me Serê Kanî Ereb jê re dibêjin Ras El Eyn. Li vir jî êdî Akşakale Tirk jê re dibêjin. Li aliyê me em jê re dibêjin Girê Spî Ereban nav lê kirine Til Ebyed. Ev kontrola Tirkî ya kontrola çekdaran de ye. Li vir temaşevanên hêja rengê kesk hûn dibînin. Ev rengê kesk rengê ku dî çekdarên opozisyona Sûrî xistine bin kontrola xwe yanî Minbice nizanim li vir diyar dibe me ji we re îşaret kiriye. Ev Minbice dibînin Minbic êdî kete destê çekdarên opozisyona Sûrî. Li vir jî Eyn Îsa dixwazin bikevine Eyn Îsa. Eyn Îsa cihekî girîng yê hêzên Sûriya Demokratîk e. Li wê derê êdî dixwazin derbasî aliyê din bibin yanî mentîqeyê yan jî navçeyên di bin kontrola HSD'ê de, di bin kontrola YPG'ê de bixine bin kontrola xwe. Hûn dibînin Kobanê, Kobanê Ereb jê re dibêjin Eyn el Ereb, em jê re dibêjin Kobanê, Tirkan nav lê kirine Ereb Pinar. Wekî din çi hebû? Werin pêş, hûn dibînin Silûke. Berê çawa bû? Berê dema ku tu ji Kobanê derdiketî bi rengekî rehet derbasî Qereqozax ev der. Min got ev Qereqozax îdariyên girêdayî Kobanê ye li ser çemê Furat hatiye avakirin. Çekdar ketine çûne ser wê wî cisir yan jî berê fermandarekî Osmaniyan Tirkiyê li wê derê bû. Dibînin êdî çekdaran dest danîne ser cihekî stratejîk e Qereqozax. Çi ye? Riya M4 Road ku dora derbas dibe. Yanî eger ji herêma Cezîrê biçî Heleb, Hema, Humus, Şam di ser vî cisrî re, di ser vê pira Qereqozaxê re derbas dibe. Yanî eger ev pir bikeve destê çekdarên opozisyona Sûriyê niha di bin destê wan de ye, mirov nizane ka wê di bin destê wan de bimîne yan na, bizanibin riyeke gelekî stratejîk dikeve destê wan çekdaran. Ajansa Reuters dibêje temaşevanên hêja dibêje Washington û Enqerê li hev kirine ku hêzên Sûriya Demokratîk ji Minbicê vekişin. Yanî ev hîn 100% ne Hesedê piştrast kiriye ev yek ne jî Enqere û ne Washington lê berî vê min bultena bultena hefte ji we re gotibû ku wezîrê berevaniya Amerîka ji wezîrê berevaniya Tirkiyê re gotibû êrişî hêzên Sûriya Demokratîk nekin ji ber ku ew şirîkê me ne di şerê li dijî DAIŞ'ê de. Her tiştekî nû di derbarê bûyerên Sûriyê de hebe bêguman ez ê ji we re bînim ser ekranên Rûdawê.